Di salroja şehîdbûna heft pêşmergên Lîwa Dija Tîror li Mihwerê Tilsqof, hêzên Pêşmergê Kurdistanê hêriş kire bingeh û pêgehên çekdarên DAIŞ li Mihwerê Tilsqof û şiyan zerer û ziyanekê zor pê bêxin. Zarbekê law yê racîma û topê 120 82 me lê da zarbekê lawê vêketî li dîf ev melûmatê digeheştîne me û şehîdêt me cihê serbilindiyê û serfiraziya me ne û îşallah em sozê deyne qiyada xwe û deyne xêzanê van şehîdêt qehreman em xedirê li xwîna va şehîda nekeyn û xwîna va şehîda bo me pitir ew bitin ku menewiyata bidete me û menewiyatêt me bilind ket. Kurdistanê bibetin hin ji kesayetiyên Kurd. Fermandekê Pêşmergeyê jî dibêjît, Xîna şehîdên Pêşmerge bi heder naçît û ew azadî û aramiya nûke li Herêma Kurdistanê heyî pêxemetî xîna wan e. Înşallah toley şehîdan dekeynەوە بە ماوەکی زۆر کەم ئەمە دەتوانم مزگێنی بدەمە خەڵکی کوردستان کوردستان ئیشاڵا لە دەستی داعشان دەریان دەرین و ئیشاڵا بە پشتیوانی خوا ئیشاڵا. Kesûkarên şehîdan jî şanaziyê bi şehîdên xwe dibin û dibêjin em jî di ber hevîn ji bo berevanîkirina ax û gelê Kurdistanê giyanê xwe bikêne qurban. Şehîd Ekrem gelek pêşmergekê mêrxas bû yê yê qehreman bû. Ez gelek bo êciz bûm. Em jî Musteed in wekî hemî şehîda xwe xwe bo vê vê axê û vê xakê xwe bidene şehîdkirin. Ez wekû birazayê şehîdî li salvegera mamê xwe Şehîd Rêberî amade bûyîm û em hemî musteedîn bo vê axê xwe gorî û vê axa pîroz bikeyn. Hêzên Pêşmergeyê jî gotin, Şehîdbûn wereya me beriztir lê diket. Û dê berevaniyê ji gela welatê xwe kein ta di mayek dilopa xîna xwe. Bêwar Hilmî NRT, Mihwerê Tilsqof.